Di destpêka operasyona Tirkiya leşkerî li Rojavayê Kurdistanê û grûpên çekdar yên bi ser ve, dizî û talankirin û desteserkirina mal û milkê welatiyan û binpêkirinan li deverên ku derbazî wan dibin encam didin. Herî dawî xebatkarekî Kurd li Serê Kaniyê li ser destê wan raserî binpêkirinan hat. Malpera fermî ya Enekesê duh roja Sêşemê belav kir ku Mehmûd El Emo kesayetiya niştîmanî ya xuyayî rastî lêdaneka tund û sivkayetiyê û gotinên dûr ji rewiştê ji aliyê grûpên çekdar li bajarê Serê Kaniyê hate. Li gorî heman jêderê Emo yê di 75 salî raserî şikestineka tund di serê xwe de û birînên giran di piraniya laşê xwe de hatiye. Ji ber ku li dijî çekdarên wan grûpan rawestiyaye û rê neda dukana welatiyekî bajarê wî talan bikin û di encamê de raserî wê lêdana tund hat û bi darê zorê ew dûrxistin û dukan talan kirin. Mehmûd Emo temenê wî zêdetir ji 75 salan e, serkirdeyekî berê Partiya Yeketiya Kurd li Sûriyê bû, serbarî ku serokê Encûmena Xucahiya Enekesê di gera borî de bû. Grûpên çekdar ne bi tenê lêdan û sivgayetiyê bi welatiyên Kurd dikin, li Serê Kaniyê û Girê Spî. Her wiha li ser rêya Înforiya Navdewletî bi dehan welatiyên sivîl revandine û binçav kirine bi armanca serbestberdana wan beramberî fidye û pareyên gelek wekû çawa li Efrînê ew prose plankirî dihat encamdan. Heman çekdaran li piraniya deverên derbasî wan bûne, pez û ajal û otombêl û kelûpel û alavên malên xelkê wêran kirine, serbarî desteserkirina malan û bicîkirina malbatên xwe di wan de û ew yek bi zelalî hate xuyanî ku hejmarek wêne hatin belavkirin û li ser dîwarên wan navê grûpa mal desteser kiriye nivîsandiye û navê grûpa mal desteser kiriye nivîsandibû û di nav xwe de dabeş dikin wekû ew mal û milk bê xwedî bin. Ji destpêka operasyona Tirkiya leşkerî li ser Rojavayê Kurdistanê di nehê cotmeha borî de û kontrolkirina bajarê Serê Kaniyê ta bi Girê Spî, her wiha derveyî wan deveran jî li aliyê Til Temer û Dirbêsiyê jî û grûpên çekdar yên bi ser ve dizî û talankirin û desteserkirina mal û milkê welatiyan û binpêkirinan encam didin û kiryarên kirêt wekû dubareyekî ji binpêkirinên li Efrînê dikin bê ku tu rêgirî li wan binpêkirinan werin kirin.